Bergen-Belsen wêzgeheke hûvane ji dîroka Almanya ta ku dawiya şerê cîhanî yê dû e. Girtîxaneyeke zorî lêkirinê, eşkencedan, birsîkirin û qirkirina mirovan, bi taybetî ya cihûyên bi ferman û destên Nasyonal Sosyalîstên Almanî yên bi nazî dihêne niyasîn, li vê derê hebû. Ta ku li sala 1945 hêzên Brîtanya gihiştîne vê derê, bi kêmadî 52,000 kes ji birs û tirs û şert û mercên dirindane û bi mebest hatîne afirandin, giyanê xwe ji dest dan. Diktora Leyla Ferman hawniştîmaniyeka êzidiya ji dayikbûya Almanyayê ye. Rojane rêya mûzexane û fûnda Bergen-Belsen digire. Carenivîs yan bêşansiya wê bît. Projeyekê navê wî Ferman e. Taybet e bi dokumentkirina tawan û qirkirinên hawniştîmaniyên êzidî ji aliyê Daeş ve di çarçûveyê fûnda Herêma Nîdezaksin bu cihên bîranîn û monumentan dest pê kiriye. Yani ev projeme Ferman ji gelek beşan bêkitê. Beşa bingehîn, ew beşek ku em zêde aniha em ser dixebitin, beşa arşîve ye. Bikarîbin arşîveke navendî bidine avakirin. Ew tê wê wateyê em lêkolîn dikin û em digerin gelo heta roja îro kîjan arşîv li ku derê heye derheqê fermana êzidiyan û hem jî em bikarîbin wan arşîvan zêdetir bikin û xurtir bikin. Li ser wê esasê jî em hevpeyvînên kûr dikin bi mirovên ku ji fermanê xilas bûne. Taybet jin û mêr jî yên ku ketin destê Daeş. Çilvê derê tê kompeyon diktora çi ev dirist e? Niha em der pirtûkxaneyê li kêleka wê jî arşîveke me heye ew her du tişt şevdû cûra têne dîtin ji ber ku pirtûkxaneyê ji bo her kesî ye. Her kesê ku bixwaze derheqê taybet şerê dunyayê a dûyemîn an jî derheqê vî cî dîrokî lêkolîn bike, an jî hene agahiyan bistîne tê vê derê. Hem jî ji bo lêkolînên kûr jî eger ji bo zanîngehê be an jî deverên din ew têne li vê derê li pirtûkxanê. Ya cî merkezî ye. Akademisyena Kurda êzidî û Alman evî cihê dîroka reş ya Almanya bi me dide naskirin. Her gaveka evê axê bi plan û mebest hatiye bikaranîn. Li vê derê jî dokumент û bermayên jiyana rojane yên dîlkirtî û zîndanî û qurbaniyên bi şarezayî û awayekê rêkûpêk dihêne nimayiş kirin. انه كأس افتش هادي السريمه Di dilê wê de birîneke derman nebûyî, bi nixaftî û bêdeng heye. Necla yek ji kiç û jinên rizgarbûyên Daeş e û niha di projeyê de ew bi xwe kar dike û jê dipirsim ew çi ji hewl û karên mîna projeyê Ferman dixwaze. gelekî em hema adalet bêkirin berî her tiştekî û em hema neyeş bîrkirin jî ev qedî ji ber ne qediyeke kiçik e ne bes qediya êzidiya bitinê her jinek û her keçeke kel alem hemû ev tişt bi serî hatî bûye dehî ji me hemwar em hema adalet û tewthîqkirin jî ji me re me hema enû ke em rojekê li ser hiqûqê xwe bisekinin. Ezmûnên pirî êş û janên ji bîrnebûyî yên hevbîrên olî û zimanî bi Diktora Leylayê çavkaniyeke sereke û zanyariyên ji destê êkê ne ji bo erşîvkirin û dokumentkirina cînosayîda Daeş li hemberî êzidiyan
کری. gelek mirov tiştên cuda jiyan kirin pêwîst e dema em behsa vê fermanê bikin em bikarîbin hemî êş û birînên vê civakê jî bibînin û nas jî bikin lewma lazim e hem em bi jina re û hem jî bi mêra re nê çênabe em tenê bi jina re em bipeyvin an jî tenê bi mêra re û helbet em ê lê binêrin divê ji milê şemalê bin an jî ji milê qibletê bin yani ew tiş mühim e êdî ew arşîva me esasa wê ev axaftinên mirovên ku ji fermanê xilas bûne û ew komkirina arşîvan û xurtkirina arşîveke navendî. û ew jî bingehek e, bingehê ji bo beşên din di nav vê projê de. Beşên din çi ne? Belavkirin û perwerdekirina li ser fermana êzdiyan. Projeyê ferman yê xanima navê kalkê wê jî her fermana û ji sedemê fermanên bi serê Hawneştîmaniyên êzidî hatî ta ku dawiya sala 2023 di çarçoveyê funda Herêma Nîdezaksin bû cihên bîranîn û monumentan berdewam dibe. Ev proje wek gaveke yekemîn em dibînin û lewma me dixwast em li vê derê dest pê bikin û ji bo dezgeh jî dezgeha ya Stiftung Niedersächsische Gedenkstätten ev projeke nû e ji bo wan jî ji ber ku di paşa rojê de heta roja îro jî tenê bi civakên ku weke li Bergen-Belsen an jî taybet di şerê dunyayê a duyemîn de yani fermanê giran jiyan kirin tenê bi wan civaka mijûlin ev cara yekemîn e ku ciyekê bîranînê bi êzdiya mijûl dibe bi civakên ku di şerê dunyayê a duyemîn de li vê derê ferman nedîtine. Ev niha ciyê dîrokî ye ne? Ev kampa digotin konsentrasyonslager lê bê wateye ew nav ne? Doktora Leyla Ferman yek ji wan gelek kesaya ku piştî hêrişa Daeş li tebaxa 2014 bû ser şingalê û deverên dinyên hawneştîmaniyên êzidî piraniya kar û berkarê xwe ji bo pirsa lêgeriyan û erşîvkirin û dokumentkirina tawanên Daeş veqetandiye. Zinaşîn û Rûda û Almanya.